Bo cara yekê ye bi rengek zanistî û li jêr şarazayên çandin û vîternerî taqîgehek û klînîkeka vîternerî li Duhokê tête danan ji bo bi rengek zanistî çavdêriya projên pelewer û ajel û giyaneweran bête kirin. Armancê me ji vê ji vê laborê ew e ku em binyatekê zanistî bidanîn bo bixwedankirina ajelê li sinorê parêzgeha Duhokê û bi talî bo li ser astê Herêma Kurdistanê bi şikilekê giştî. Ev ev bijîn ehdafê me destnîşan kirîn ew e ku em bişên kêmtirîn rêja dermanî bideyne giyanewerî, em zêdetirîn rêja pişkinîna dest xwe ve bînîn. Çinkî eger rêja pişkinîna zêde bû, bêguman pişkinîn dirist eger hatine kirin, em dişên dermanê pêtivî deynî û bi talî pêtivî gelek dermanan nabîtin. Nojdarên bispor yên vîternerî pişkinîna bo hemî projeyên pelewer û ajelî encam diden. Li dîv zanistên serdem ji bo kêmkirina her vayrûsek û her nexweşiyeka giyanewer toj binê û vê nexweşiyê berev kêmiyê bibin. Berî her fehsekê em bikeyn em PM bo dikeyn. Ew PM jî hemî organit wê diyar dikin. Yanî em bo nimûne em bêjîn mirîşkê eger em bo mirîşkê bikeyn em organit wê hemiyê diyar dikeyn. Ji vê esasa organîkê ka me çi dîtiye em testê bo dikeyn. Û em netîcê nadeyne xwedane heqlî heta bo me testa me ka dê çi derkevit. Ser wê esasî em deyne dermana deyne xwedane heqlî. Berî hingê jî em wek melûmata ji xwedane heqlî werdigirîn yanî bo nimûne mesela emrê wan a ka berî hingê vaksîn tiştê wisa em hemiya derman ka çi dayê ka çend tesîra dermanî li ser e. Salane hejmareka zor ji xwîndkarên çandinê û vîternerî derdiçin. Bi hebûna van renge projan dê delîvên karî bo wan xwîndkara peyda bin. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok.